256 مالên mêvan bin konên Kampa Domîz hene. Ew malên kom bi dest wan neketine û li ba mirovê xwe bi cih bûne. û mana hineka ji wan zêdetirî 2 sala bi vî hawî derbas bûye. Xwedê em ala saj me re derîn û nederket û em mêvanin ev 2 sal û nîv tê heye em li vê derê. û em muhawelekê qaîdekê bidin min û zargê min. Wedî Sûriye gelekî nexweş bî û egî xweş bî em nihat va dera Xwedê. Gelekî nexweş bî û em mecbûr em eyîşîn va dera. Yani heger xweş bi Xwedê em ê zû bizivirin Sûriya xwe. Penabereke ji herêma Efrînê parçeke ji konê xwîşka xwe kêm kiriye û konê xwe danaye. û ew 2 salin ne li Kampa Domîz bi cih bûye, ne jî li kempekê din hatiye bicîkirin. Zêde li nexweşiya wî ya ew jî nehatiye çareserkirin. Anî vanin cema xwişka xwe me û ciyê wan jî teng e dibêjin cîkî xwe sakin. û em jî yanî hev xiratna nayê me wedî me bilmera yanî gîzanin. Li Kampa Domîz zêdetirî 401 akincîbûnê têne amadekirin. De akinciyên kertên neplankirî bêne bicihkirin. Nêwekî me gotî proje heye programî da piştî ku eşwayat xilas bîtin evê mêvan jî dîf wan da bername bû heye ku wan jî qaîde bû bêhne diristkirin û bêhne akincîkirin û jiyan wan xweş dilê bêt. Hejmara akinciyên Kampa Domîz ji 48 hezaran berî salekê ber bi 30,400 penaberî hatiye xwarê û ew 18,000 penaber li Kampa Faydê û Kampa Gewêlanê hatine bicihkirin. Di vir de 4 mal û 2 malên mêvan zêde li wan hene. Lewma hewlên berfirehkirina kempê dibine ji van kesa re çareseriyek. Pêşewa Behlewî, Rûda û Kampa Domîz.